بابەتەکان لە بەغداوە گەرمن، لەلایەکی دیکەوە ئەنجومەنی ئاسایشی نێودەوڵەتی سەبارەت بە هێرشەکانی تورکیا بۆ سەر خاکی عێراق و هەرێمی کوردستان کۆبوونەوەیەکی گرنگی ئەنجامدا، لەلایەکی دیکەشەوە لە بەغدا دژی کاندیدی چوارچێوەی هەماهەنگی خۆپیشاندانە. ئایا ڕەوشی سیاسی عێراق بەرەو کوێ دەڕوات؟ زیاتر قسە دەکەم بەڕێز محەمەد حەسەن ساعدی شرۆڤەکاری سیاسی لە بەغداوە لەگەڵمە. بەڕێز محەمەد حەسەن ئەم کاتەت باش، با سەرەتا لەبارەی کۆبوونەوەکەی ئەنجومەنی ئاسایشەوە دەست پێ بکەم، بە بۆچوونی بەڕێزتان ئایا ئێمە کاریگەری لەسەر تورکیا و کشانەوەی لە خاکی عێراق دەکات؟ ئەگەر. Navê Xwedê silav ji bo we û temaşevanên Kurdistan 24. Ev civîna civata Encûmena Asayişa Navdewletî piştî ku Iraq daxwaz a vê yekê kir piştî binpêkirinên ewlekariyê yên hêzên Tirkiyê li nava xaka Iraqê de wek me dît bê vê dawiyê jî li ku geştyar hatine armanckirin û beşek ji wan geştyaran şehîd ketin û beşek ji wan jî birîndar bûn li li Herêma Kurdistanê li Zaxo. Encûmena Asayişa Navdewletî helwesta wê gelekî baş bû li ser binpêkirinên Tirkiyê ku ev binpêkirin serweriya Iraqê armanc dike. Gotara Wezîrê Derve yê Iraqê gotareke gelekî baş û giring bû di vê dema hingê. Niha top di meydana civaka navdewletî de ye ji bo ku biryarekê di vê derbarê de bide. Ji bo ku birya ji bo ku fişarê li Tirkiyê bike ku hêzên xwe ji Tirkiyê hêzên Tirkiyê ji Iraqê bê vekişandin. Ew jî di riya riyên dîplomasî di navbera Iraq û Tirkiyê de ne. Hebûna hebûna çekdarên pkk li Iraqê pirsgirêkeke mezin e û ew binpêkirineke ji serweriya Iraqê re û divê ev yek jî di demeke zû de were çareserkirin ji ber ku ziyanên canî gelekî li pey xwe vanîne vê pirsgirêkê. Em. بەڵێ باشە نوێنەری تورکیا لە ئەنجومەنی ئاسایش وتی کە عێراق خۆی کۆنترۆڵی بەسەر بەشێک لە خاکی وڵاتەکەیدا نییە، تورکیا مەبەستی لەم پەیامە چییە و لە بەرامبەر ئەوەی کە بکشێتەوە داوای چی لە عێراق دەکات؟ Tirkiye armanca wê Herêma Kurdistanê ye ku ev sînor sînorên çiyayî ne û dirêj in di navbera Iraq û Tirkiyê de û kontrola wê jî nayê kirin. Ya duwem jî ew hemahengiya di navbera di hemahengiya di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Tirkiyê de ji bo Kontrolkirina kontrolkirina wan deverên sînorî ku çiyayî ne ku ASM jî ev her du sînor sînorê di navbera her du welatan de vekiriye bi rastî û sînorekî asê ye divê Tirkiye divê Tirkiye jî pirsgirêkê xwe li gel PKK çareser bike û derbasî nava xaka Iraqê nebe. Ez dikarim bêjim divê guftûgo di navbera wan aliyan de çê bibe ji bo ku ev pirsgirêk neyê kirin. Ev pirsgirêkeke navxweyî ya Tirkiyê ye. Wek em dibêjin qurbanî jî gelekî dikevin. Em daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê, hikûmeta federal dikin ku hemahengiyeke zêde di navbera xwe de bikin ji bo ku li wê de artêşa Iraqê li wê de bi cih bibe, pêşmerge jî li wê de bi cih bibe. Ku nehêle valahiyeke ewlekariyê nebe, xalên çavdêriyê li wê de deynin, xalên çavdêriya hevbeş jî hebin ji bo ku wî sînorî kontrol bikin ji bo ku pkk derbasî wê deverê nebe, her wiha binpêkirinên ku artêşa Tirkiyê çi pkk be jî li wê deverê neyên encamdin, ya giring ew e ku. Divê ez dikarim bêjim divê Tirkiye û Bexda Bexda rêkevin ku pkk ji ser sînora Iraqê bê vekişandin heger ev yek neyê باشە با بێینە سەر باسی پرۆسەی سیاسی لە عێراق بە تایبەتی چوارچێوەی هەماهەنگی کاتێک کە محەممەد شیاع سوودانیان کاندید کرد وتی ڕەزامەندی سەرجەم لایەنەکانی لەسەرە بەڵام ئێستا لە بەغدا خۆپیشاندان دژی کاندیدکردنی دەکرێت ئەم هەنگاوانە چۆن دەبینن بۆچی دژی سوودانی خۆپیشاندان دەکرێت؟ Belê. Ez dikarim ji te re vê yekê eşkere bikim, diyar bikim. Hema çarçoveya hemahengiya hemahengî çarçoveya hemahengiyê ev bo cara yekem e li ser yek yek kesî rê keftine lê ez ê hin zanyariyan bididim. Ev yekem car e çarçoveya hemahengiyê ku li ser Mihemed Şiya Sûdanî rê dikevin ku ji bo Postê Serokwezîrê bê yê Iraqê rast di nav çarçoveya hemahengiyê de jî hin dengên nerazîbûnê hebû li dijî dijî kandîdbûna Sûdanî. Wek ez dikarim bêjim heta niha jî ew kandîde nebûye Serokwezîrê Iraqê. Heta niha neketî wê yanî ew post wernegirtiye. Ez dikarim bêjim Heta niha jî divê Kurd û Sunne jî li ser wî razî bin. Piştre dê wê demê ew biçe nava hola perleman û piştî ku piştî ku serokkomar bê hilbijartin ew ê ew ê Ew ê were raspartin ji bo Serokwezîrtiya Iraqê. Lê het bê razîbûna Kurda û Sunna Sunneyan ev yek nabe. Heta niha jî ez dikarim bêjim tenê kandîdbûne ew jî di nava çarçoveya hemahengiyê de divê çarçoveya hemahengî divê divê xwe wekû kutleya mez xwe wekû kutleya mezin bide nîşandin û bide باشە serokê ئەوەی کە پەرلەمانی عێراقی. شەقام ناڕەزایەتی لەسەر دەردەبڕێت ئایا لە پەرلەمان دەتوانێت یەکلایی بکرێتەوە؟ شەقام کاریگەری لەسەر یەکلاکردنەوەی ئەم پۆستە دەبێت لە نێو پەرلەمانی عێراقدا و ئاراستەی ئەو خۆپیشاندانانە لە کوێوە دێت؟ Bi rastî xwepêşandan mafekî rewa ye yê xelkê Iraqê ye ku çi kandîdekî red bikin. Divê hemû bizanibin ku prensîpên destûrî hene divê hemû alî pê pabend bin pê pabend bin wek em dizanin jî ku irfeke li nava Iraqê heye ku Ew jî prensîpa tewafiqê ye ku wek wan em dibînin ew yek ez dikarim bêjim kandîdbûna Mihemed Şeya Sûdanî ew ji aliyê aliyê Sunne û Kurdan ve heger nerazî bin li ser wê nayê nayê qebûlkirin û nayê kandîdkirin ji bo posta Serokwezîrê Iraqê. Û ez dikarim wê yekê jî eşkere bikim. Nakokiyek din jî li cem me heye. Niha di navbera aliyên Kurdî de ji bo postê Serokkomarê Iraqê nakokî heye. Di navbera Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê û Partiya Demokrata Kurdistanê de heta niha ti rêkeftin tune. Ev jî girêkeke li pêş astengeke li pêş pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê. Heta ku Serokkomar neyê Serokkomar neyê hilbijartin ev yek ev proses naçe serî. Divê Kurd xwe yekalî bikin ji bo postê Serokkomarê Iraqê. باشە بەڕێز محەمەد حەسەن ساعدی شرۆڤەکاری سیاسی سپاس لە بەغداوە لەگەڵمان بووی.